Serok Apo digot têre azadiyê bî Serok Apo. Hîro em dibînin yanî rih bi jinê de berda hîro em dibînin Serok Apo mehkûmê azadiyê ye. Lê erkekî herî mezin ser pişta jinê. Em ê bi şev û roj li kolana bin, kêlî bi kêlî nava çalakiya de bin. Hazir kişa pîroz dikim û berî dijî Rêber Apo pîroz dikim ku ev derfet da me û derfet dayî jinê û eyda jinê çêkir. Bi ne ava me di heyata di zilama eydek ji me re çênedikir. A îro eyda jinê ye, îro pîrîzbahiya jinê ye, 8ê Adarê, înşallah her sal bi xêr û xweşî dakeve, rizgariya Rêber Apo be, nav xwe de em bibînin, em eyda wî bikin.